û hemû demên we xweş bin guhdarvanên Radyoya Dengê Welat. 25 ê Mijdarê bi têkoşîna xwişkên Mîrapal re bû rojeke cîhanî ya têkbirina tundiyê û bi hezaran jin bi taybet bi Tevgera Azadiyê re li ser vê xetê dimeşin. Lê li gorî ev roj di cîhanê de hatiye îlankirin, Di roja me ya îro de jin hîne rastî hemû cûreyên tundiyê tê. Gelo sedem û çavkaniyên vê çi ne û jin li beramberî vê têkoşîneke çawa raber kir? Em ê van mijaran bi xeleke xwe ya îro ji bernameya ji Şehbayê ji Rojavayê Kurdistanê li gel mîvanên xwe nîqaş bikin. Mîvanên bernameya me endama Koordînasyona Kongra Star ya Kantona Efrîn û Şehbe Elîf Muhemed tu bi xêr hatî bernameya me. Spas. Her wiha endama Navenda Lîkolînên Jinolojî Birîvan Cinêd tu bi xêr hatî. Em ê bernameya xwe destpêkê li cem te de dest pê bikin heval Elîf. Ev roj di aliyê cîhanê ve weke rojeke têkbirina tundiyê hatiye pejirandin. Gelo ev yek di roja me ya îro de çiqas gihîştiye armanca xwe? Rast e em jî dibên dema we xweş bê dengê welat. Em di rojin pir dîrokî de ne. Em niha jiyan dikin bi taybet wek jinên Hereketa Jin Kongra Star di Şehba û Efrîn de. Di şoreşa Rojava de êk di salê xwe yê 12 derbas dibe li hember hemî tundî û cureyên û dagirkerî em dibên bi felsefa jin jiyana azadî em ê dengê jin bigînin rastiyê bigînin cîhanê gîştî di rojê 25 mijdarê ên xwişkin Merîbêl bedelên giran hatin dayîn lê em zanin di cîhanê de xwişkin Merîbêl tên nasîn lê bi hezaran Bi hezaran jin in hatin qetilkirin, hatin tinekirin, hatin êşkencekirin. Lê êk diyar dibe û rojê xwe diyar bîne, xwişkin Merîbêl nav û deng dan di cîhanê gîştî de. Em jî wek Hereketa Jin di 25 Mijdarê em xwişkin Merîbêl bi bîr tînin li hember zihniyeta desthilatdar, li hember zihniyeta dîktatorî, faşîzm. Êk di wê demê de tirêxêliyan lê niha di demê me de Bi hezaran zihniyetên desthilatdar hene, dixwazin tundî bi dagirkerî, bi qirkirin, bi tinekirin, bi bişaftin dewam bikin. Em werin gel te heval Birîvan. Heval Elîf jî da xuyakirin ku yek ji sedemên girîng an jî cûreyên vê tundiyê dagirkerî ye. Di roja me ya îro de Taybet li herêmên dagirkirî her wiha di herêmên koçberiyê de gelek kiryar an jî kiryar şerê taybet de derheqî jinê de tê meşandin. Li warê koçberiyê de jî ev yek zêdetir hatiye meşandin. Di vê derbarê de hûn wek Navenda Lêkolînên Jinolojî gelek lêkolînên we hebûn. Wîn dikarin vê sedemna çawa bigirin dest û binirxînin? Destpêkê em jî spas dikin ji bo beşdarbûna vê bernameyê. Yanî ji xwe mijara koçberiyê bi tena serê xwe tundiyek derheqî mirovahiyê de ye, em vê dixwazin bêjin. Ji ber di rewşên koçberiyê de yanî mirov ji her tiştekî aciz dibe. Dema mirov aciz dibe jî bertekên pir hişk derdixe. Yanî dema em bêjin dema derketina mirov jî ji cih û warê xwe helbet çi dibe psîkolojiya mirov xira dibe. Ê dema psîkolojiya însana xira bû jî wê demê helbet ê têkeve kêmasiyan. Di herêmên dagirkirî de jî em karin bêjin dijmin bi her awayekî yan jî bi awayên cûr be cûr tundiyê li ser gelê herêmê dimeşîne. Vê tundiyê jî çawa? Yanî misalen bi bi riya her tiştekî xwe tiştê xwe yê biyanî dixwaze ferd bike li ser gelên herêmê, dixwaze ji çanda wan wan dûr bixe. Ji ber vê yanî em dibêjin di herêmên dagirkirî de jî tundiyek pir mezin tê meşandin mixabin. Wek Navenda Lêkolînên Jinolojî derbarê jinê de lêkolînên me hene. Lêkolîna me ser jin û koçberiyê yên me dest pê kiriye. Ev lêkolîn jî di nav gel de û hîn jî berdewam e lêkolîna me. Mebesta me ji vê lêkolînê çi bû? Em psîkolojiya jin analîz bikin. Em nas bikin ji bo çi yanî jin di di vê demê ma niha de koçber dibe. Yanî sedemên wê çi ne? Hev bû mebesta me. Em vê tiştê analîz bikin ji bo em çareseriyekê deynin. Da ku em rê li pêşiya vê bigirin, rê li pêşiya koçberiyê êdî em bigirin. Ê bi rêya nûnerên me yên jin, nûnerên Navenda Lêkolînê Jineolojî yên jin, me ev lêkolîn jî da destpêkirin. Me got jî heya niha berdewam e. Ji ber em çiqasî bikaribin girêdana jin bi axê re, girêdana jin bi doza wê re çêbikin, ewqasî em ê karibin li pêşiya vê rewşa koçberiyê jî bigirin. Belê, ez dixwazim pirsekî din bipirsim. Di nav lêkolînên ku we dane meşandin, kîjan pirsgirêk zêdetir di rewşa koçberiyê de bi jin re rû da yan jî pir zêdetir li ser rewşa jin di nav koçberiyê de bandor kir? Wîn dikarin vê yekê hinek zêdetir ji me re parve bikin? Yanî helbet meselen jin em karin bêjin di rewşên koçberiyê de rastî gelek tundiyan tên. Mînak meselen zewaca bi temenê biçûk, mîna meselen jin ji xwendina xwe dûr bikeve. Yanî tiştên bi vî rengî gelek bi jinê re derdikevin, bi taybet jinên ciwan jî. Ji bo vê yanî em perwerdeyan didin meşandin, em dixwazin zanista jineolojî zêdetir di nava jinan de û bi taybet jî jinên ciwan de jî em belav bikin ku xwe nas bikin. Yanî weke jin hem xwe jî nas bikin û hem civakê jî derdorê jî bi giştî nas bikin ji ber ku zanista jineolojî zanista jin û jiyanê ye. Belê rast bi eynî pirsê ve girêdayî me me dixwest em di rewşa herêmên dagirkirî de zêdetir vê yekê binirxînin. Zewaca temenê biçûk yan jî zewaca bi zorê an jî mijara tecawîzkirinê li herêmên dagirkirî pir zêdetir ev yek li wê herêmê rû daye. Sedemên van çi ne? Yanî çima bi taybetî li ser jinên Efrînê yên ku li wê derê ev yek tê meşandin, lêkolînên we derbarê vê yekê hene? Gelek bûyerên ku hatine tewsîqkirin ji pir aliyên ku di vê yekê de dixebitin. Wîn wek navendê ûn vê yekê çawa dinirxînin? Yanê me got jî bi rêya perwerdeyan yanê em vî tiştî dixwazin derbas bikin. Em meselen di akademiya de çiqasî perwerde werin vekirin, çiqasî em bikaribin jina tevlî xebata xwe bikin û jinên ciwan jî bi taybet em wan tevlî xebata xwe bikin, me got ewqasî em ê bikaribin rê li pêşiya vê yekê bigirin. Ji ber jin Çiqasî ji di herêmên dagirkirî de belkî min nikare yanî nikare tev xwendina xwe jî berdewam bike, nikare dengê xwe jî bigihîne derdorê. Ji ber vê yekê zêdetir yanî di cihê dagirkeriyê de jin rastî zext û zorê tê. Yanî heta heta ji me tê em em ê pêşiya vê bigirin yanî em ê bi riya me got jî yanî bi riya lêkolînan em em rê bikin meselen ji wan re bi riya perwerdeyan em vebikin zêdetir em ser van xalan bisekinin. Yanî em dikarin bêjin ku dagirkerî bi tenê serê xwe tundiyeke pir mezin li ser jinê tê meşandin. Bi vê pirsê ve girêdayî em carek din derbasî cem te bin. Heval Elîf, gelek cûreyên an jî rêbazên ku tundî pê li ser jin tê meşandin hene. Wîn dikarin li gorî ku wîn xebatê didin meşandin yan jî pir zêdetir nirxandinên we an jî xebatên we di vê derbarê de hene. Kîjan rêbaz ji van zêdetir li ser jin û civakê bi taybet bandor dike? Rast destpêkê min got û hevala me xuya kir. Tundiya ku tê meşandin bi taybet li ser jin dixwazin civaka kelweşî ava bikin. Li gor sîstemên desthilatdar, li gor zihniyeta desthilatdar dixwazin di vê sedsalê de hemî siyasetên komkujî, qirkirin, tinekirin derbasî nav civakê kin û bi taybet hedefê yekemîn jin û ciwan in û zarok in, zarok in vê demê ne. Lê em jî dibînin tundiyek tê meşandin. Di şerê yekemîn û duyemîn de niha em di şerê siyemîn de hedefê herî mezin ji sîstemên desthilatdar û hegemonîk dixwazin civakek hilweşandî bê, bêexlaqî, bêmaf, bêziman, bêçand bê. Bi hemî rên û rêbazên xwe. Rên rêbazên tundî pir in di hundir civakê de, di sîstema desthilatdar de hatiye avakirin. Tundî em dibînin tundî yekemîn jê Zewaca biçûk tundiya herî xeter li ser gelê me, li ser jinên me, li ser pêşerojê me. Tundiya herî mezin derheqên zarokên me, mafên xwe, gi xwendina xwe di hundir nîvsandinê de, di hundir dibistana de, bi zimanê xwe, bi çanda xwe mafên xwe bistînin. Bi taybet ez dixwazim tundiyê şirove bikim, tundiya herî qirêj di vê sedsalê de Tundiya dagirkerî derheqê deverên dagirkerî. Êk niha gelê me jiyana xwe di şehbe de pir bi êş derbas dike û bi taybet jin. Jin derbas derbas dikin em dibên bi rê û rêbazên qirêj. Şerî taybet em tim behsê dikin şerî taybet ma çi ye? Şerî taybet civak di hundir malbetê de malbetek desthilatdar be. Mafên zarok, mafên keç û xort û zarok tune bin. Her tim biryarên hişk derheqê vê malbetê were standin. Dixwazin tim malbetek desthilatdar be. Em dibînin. Lê em wek rêxistina jin, wek jineolojî, wek ciwan, wek partî, wek aborî hemî rehengên netew demokratîk û rehengên şoreşa Rojava em kanibin Di vê sedsalê de, di vê demê me yê niha de em kanibin em vê tundiyê em rakin. Em mafên ciwan bidin, mafên kesayet, kesayetkî azad em ava bikin heya em bigihînin civakekî azad, civakekî ekolojî. Tundî di vê şerê siyemîn de em dibînin hilweşandinkê. Xuya dike, lê şoreşa Rojava bersîva herî rast e ji vê tundiyê re. Êk pêşengtî wê kir xwişkin Merîbêl. Lê niha di demê me de Tevgera Azadiyê ked û êmekê 50 salî bi hezaran wek xwişkin Merîbêl hen û zêdetir in. Wek dibên mehra xwe li dîrokê dan Heval Sekîne Cansiz, Heval Sara, Heval Besê, Heval Zekiye, Heval Evêsta, Barîn, Arîn bi hezaran û heya niha demê me yê niha dixwazin bi tundîkî pir bi êş bi balafirên xwe, bi sîxurtiyên xwe, bi şerên taybet dixwazin di nav gel de werin çandin ge em wê dengên xwişkin Merîbêl li cîhanê giştî bela nebe. Lê ked û êmekê niha di Rojava de tê çêkirin, bi Şehbe de, di Helebê de, di Bakur Rojhilatê Sûriyê nirxên netew demokratîk ê girêber Apo heya niha canê xwe fîdayî vê nirxina kiriye. Ji bo azadiya jin, ji bo tundî û koletî ser vê gelî were rakirin. Lê mixabin cîhan kar û lal bûye bi taybet di hundir Efrînê de. Derheqê siyaseta faşîzma dewleta Tirk û çeteyên wan di bin navên cuda ne, dixwazin gel vegerînin 1445 sala zemanê hev xîlafeta filaniyê û hev bêvaniyê, dixwazin gel têxînin yanê wek dibên bîrik. Bê dawî. Lê êk me ji vê bîrê bi darxê fikr û ramanên Rêber Apo, tevgera jinin azad, êk pêşengtî wê kirin Zîlanan, Brîtanan, Sekîna û heya niha, heya niha em li ser ked û êmekê wan, berxwedaniya zîndana êk tê kirin di hundir Bakur de, miletê me, Nikane bi zimanê xwe biaxife. Tundiyê, tundiya herî qirêj li serê gelê me. Niha bi hezaran însanên me yê parêzer, însanên me nivîskar, helbestvan, demokrasî di hundir zîndana de jiyana xwe. Lê dengê wan digînê me, dengê azadiyê digînê me. Dengên berxwedaniya Çayid Azad digînê me. Êg rojane Êriş li ser tên kirin bi tiştên herî qirêj û bi teknîkên herî wehşî li ser çayê azadiyê tundiyê, kimyasal tundiyê, balafirin dijmin tundiyê, girtinên dayikên aşîtiyê di hundir Bakur de, di Bakur Rojhilatê Sûriyê de dixwazin cesedên keç û xortên xwe yî şehîd bistînin. Bispirînin bi rê û rêbazên însanî exlaqî lê mixabin me dîtin hêstiyên însanan ketin sindoqa li hember cîhanê gîştî didin dayên bavên wan dikevin sindoqa lê em jî li hember vê tiştî em dengê xwe em xurt dikin em dengê jinên Hereketa Jin Kongresdar bi her çar parçe Kurdistanê em digihînin cîhanê giştî. Niha jinên Efxanistan in, jinên Rojhilat in, jinên Bakur in, jinên Hindê ne, jinên Libnanê ne, jin hemî jin bi felsefa Rêber Apo dibên jin jiyana azadî li hember tûjiyên û li hember tundiyên li ser civak tê meşandin dikin. Carek din werin cem te heval Berîvan girêdayî sedemên tundiyê yê ku me behs kirine we me destpêkê de jî got di lêkolînên ku we dane çêkirin de hinek sedemên ku bi we re derketine girêdayî van ji bo ku em van jinan ji tundî û kuştina ku rojane jin rastê tê em van van jinan xilas bikin we çi kir yanî taybetî xebatên ku we dane meşandin taybet wek Tevger û rêxistinên jin wîn jî weke navendeke lêkolîn û taybet bi pirsgirêkên jin û civakê ve xebat didin meşandin. Girêdayî van we xebatên çawa dan meşandin? Niha derbarê xebatê me weke Navenda Jineolojî zaten yanî her tim em di lêhûrbûnê de ne ji bo ku em jinê xilas bikin ji ji rewşa ji rewşa ku jin tê de rastî tundiyê tê ji bo ku em wê ji vê rewşê derxînin. Zaten yan lêhûrbûnê me jî carinan bi riya semîneran, carinan bi riya perwerdeyan, bi riya broşoran meselen mîna vekirina kampa ji bo mînak jinên ciwan kampek hat vekirin. Perwerde li ser jinên ciwan gelek perwerde jî hatin dayîn. Jin di vir de jinên ciwan meselen di van perwerda de gelek sûd wergirtin. Dervayî vê jî li akademiyan perwerdeyên me tên meşandin, jin tê de cihê xwe digirin. Weke encam jî encamên xweş derdikevin. Yanî em dibînin guhertin di kesayeta jinê de jî tê xuyakirin. Ji bo vê jî yanî hevalên me her tim di tevgerê de ne. Jin di astî giştî de jî yanî hem weke jin hem weke navenda jineolojî de cihê xwe dîsa digirin. Hin hevalên me derbazî derbazî Kînye bûn. Xebata jineolojî li wi derê jî careke din li wi derê jî hat belavkirin. Li Lubnanê hin hevalên me yê derbazî Misrê bin. Li wir jî xebatê jineolojî yanî ê bidin naskirin ji bo gelên wan welatan. Yanî hev jî ji bo me gavekî pirî mezin e weke weke navenda jineolojî. Zaten yanî em me got jî em her tim di nava lêhûrbûnê de ne. Lêkolînên ku derdikevin mînak pirsgirêkên di nav civakê de derdikevin yanî weke navend em wan pirsgirêkan digirin dest, em lêkolîn dikin, derbarê wan de em çareseriyê pêşkêş dikin. Carekî din em dîsa ji gel re, ji civakê re em em çareseriyê derdixînin ji bo ku tewîye bibin, ji bo ku careke din nekevin wan kêmasiyan yan jî wan şaştiyan. Heval Elîf di belkî me pir behsa pirsgirêkên jin yan jî tundiya ku jin heta rojê îro rastê tê em vê carê jî behsa ku têkoşîna ku jin li hemberî vê yekê daye meşandin li hemberî vê siyaseta qirkirinê yê ku derheqê jin de tê meşandin jin çi kir taybet di vê dawiyê de yan jî di sedsala ku em tê de jiyan dikin gelek serhildanên jinan hatin meşandin. Yek ji ji gavên ku jin avêtine şoreşa Rojava mînak e. Gavên ku jin tê de dane meşandin wîn jî wek rêxistina Kongra Star yek ji destkeftiyên ku vê şoreşê ne û di nav vê rêxistinê de jin çiqas xwe ava kir wîn dikarin taybet bi vê yekê re wîn têkoşîna jin çawa binirxînin? Rast e, rêxistina jin xwe li hember tundiyê û tûjiyê xwe pir bi rêxistin kir di vê demê de. Lê em bibên hev rêxistina pir ked û êmek li ser hat dayîn, bi hezaran şehîdan, deverên hatin dagirkerî, li hember vê dagirkeriyê û vê tundiyê jinê cihê xwe di hundir sazîbûnê de ava kir, di sîstema hevseroketiyê de cihê xwe girt, li hember zihniyeta desthilatdar, li hember û zihniyeta tunekirina rola jin û misyonê jin di hundir civakê de em dest ji malbatê digirin heya sazîbûnê. Cihê xwe di edaletê de girt, cihê xwe di beşê siyasî de girt, di aboriya komînelî êk aborî niha bûye bela li serê mirovahiyê giştî dixwazin gel û aborî bidin gel hev de gel were. Di sûka bazara cîhanê de were kirîn û were firotan. Lê wek dibê bi roja netew demokratîk û fikr û ramanê Rêber Apo hişt aborî û siyaset û zanabûn û rêxistin di xizmeta jinê keve. Em dibên nirxên şoreşên Rojava parastinan nirxên jinê ne. Demêk em dibên bi taybet jin Em ciwan li kêlekê dîdinin, em dên pêşerojê vê şoreşê ciwanên me ne, zarokên vê rêxistinê ne, vê ciwanan ne ê ku bigihînin şoreşa Rojava, bigihînin encama wê. Destkeftî ya binkeftîn şoreşan di demên dîrokê de Rêber Apo nirxandiye. Û me jî, em vê re me jî jiyan kirine wek dibên şoreşa Qazî Mihemed, şoreşa Dêrsim derheqê hev şoreşna hatin rakirin li hember zihniyetan desthilatdar, li hember tûjiyên û tundiyên gelê me bi hezaran bedelên giran hatin dayîn. Di Geliyê Zîlan de, di Dêrsim de, di Efrîn de, di Girê Spî, di Serê Kaniyê de, di hemî deveran de, di Helebçe de tundiyê herî mezin dixwazin qirkirina gela çêkin. Êk biparêzê, bi taybet em dibên jin, wextî em dibên jin, jin di xwe de hemî Civak hemîz dike. Em nagînin civakek azad ge em jinek azad nînin meydanê. Ge em jin li xwe venegere jinak bi hezarsala hatî perçiqandin. Ji xwedawendiyê wê de gandine dereca herî qirêj sîstemên desthilatdar. Lê em di vê şoreşê de û di ked û êmekê tevgera azadiyê de jin ji nû de xwe ava dike li hember tûj û tundiyê û bi taybet ig nehatî berdewamkirin û xilasbûna nîvsandina azadiya jin niha di şoreşa Rojava de dîrok ji nû de Tê nivîsandin bi xwîna şehîda, bi ked û êmek û berxwedaniya vê gelî û bi taybet di beşê zanista jin, lîkolîna jin, lêvegerandina jin, jineolojî pir girîng e. Beşên jineolojî ji civakê re, ji civakek ekolojî re, ji civakek xwenas ke ez çira heme, ez kî me, ez çira jiyan dikim, Rêber Apo pir beş im. 5 parazname dayî xiyakirin ji gel giştî re. Niha parazname di Rêber Apo ji cîhanê de giştî terceme bîne, bi hemî ziman terceme bîne. Em dibên ji çi re tundî parazname di Rêber Apo bi taybet jineolojî bersîfa herî me kine ji dijmin re. Me govên herî serkeftî di vê şoreşê de ava kir. Em dibînin hedefgirtina Nagîhan Akarsel bersiv ji me re. Lê em jî li hember heyf û tolhildan Nagîhan Akarsel em çû dikin di rêxistina jin de, di beşê Kongrestar de, di beşê jineolojî de em ciwanên xwe em perwerde bikin. Ciwanên me herî esas e, herî girîng e. Ji dendika civakê, ji destpêka civakê, ji komîn de heya herêmê em girîngî didin vê perwerdê. Gi jineolojî û rêxistina jin pir kar bi hev re kirin di vê salna de li hember zihniyeta em dibên zikurî, hîşmenda zikurî em nabên li gel mêr tenê heye lê li gel jin jî heye. Êk vegerîn ki rast jê re çêke kî ye? Perwerdê jineolojî jin xwe nas ke di hundir vê şoreşê de çi tê jê xwestin, ez kî me, ez ji bo çi heme, ji çi re her tim dijmin dixwaze jin hedef bigire, di vê demê de pir me kar me û Navenda me yê Lêkolîn Jineolojî me pir kar bi hev re kir ji bo malbatik demokrasî, ji bo Kesayetik azad, em li hember vê tujiyê, li hember vê tundiyê, li hember vê dagirkeriyê em kanibin bersîvê herî rast bin. Ji vê merhelê girîng re êk her tim merhele dixwaze di vê demê me yê niha de gelê Kurd, gelê azadîxwaz, gelê demokrasî qir bibe. Lê em bersîva vê merhelê ne. Heval Birîvan em bi pirsa xwe ya dawî werin cem te. Di pirsgirêka jin de eger em rastî jî di bingehîn de vê pirsgirêkê çareser bikin, pêwîstî ku ev pirsgirêk bibe pirsgirêkek ya giştî civakê yanî giştî beşên civakê bi pirsgirêka jin re gereke têkildar bin ji ber ku rêbertî jî vê yekê dibê dibê bingeha hemû pirsgirêkên civakê ji pirsgirêka jinê de hate destpêkirin. Ji bo vê yekê erka mêr Di di pirs zana erka we wek jinolojî di zanekirina mêr de ji bo ku pirsgirêka jin yan jî giştî pirsgirêkên civakê çi ye û rola vê zanistê, zanista jinolojî di çareserkirina hemû pirsgirêkên civakê de wê çi bê? Niha dema em dibêjin zanistên civakî, zanistên civakî yanî bi giştî hewl da pirsgirêkên civakê bigire dest. û çareser bike. Lê ema çiqasê zanistên civakî hebûn ti carî yanî ew ê jinê rola jinê tê tune bû. Ema zanista jinolojî hîro zanista jinolojî bi rengê jinê ye. Nêrîna jin, meyzandina jin yanî divê di her aliyê zanistê de hebe. Ji ber ku em dibêjin zanista jinolojî zanista jin û jiyanê ye. Dema me got jin û jiyanê di vir de yanî ne tenê girêdayî yek alî ye. Dema em dibêjin jin û jiyanê dêmekî di jiyanê de hevbeşiyek jî heye. Jiyan hevbeş e di navbera her du zayendan de. Ne tenê em bêjin jinolojî zanista jin e yan jî girêdayî jin e. Jinolojî divê mêr jî tê de xwe bibîne. Yanî weke mêr ew jî zanista jinolojî nas bike, lêhûrbûn bike, analîz bike, xwe tê de bibîne û bikaribe wê belav bike û di jiyana xwe de jî pêk bîne. Weke navend yanî em kanin bêjin nûnerên me yên mêr jî hene yên hin saziyan me erkdar kirine. Yên weke navenda jinolojî me erkdar kirine lêkolînên wan jî hene. Mîna yanî lêkolînek me got berpirsiyartiya mêr di di malbetê de çi ye û her wekî din hin lêkolînên din jî hene. Bi me em weke navend jî û bi hevalên mêr jî em van tiştan bi hevdu re parve dikin, nîqaş dikin. Gelek nîqaş derbarê mijarên zanistî, mijarên girêdayî jin, mijarên girêdayî cinsiyetparêziyê, mijarên girêdayî zanistên jinan, rewşa jinê di civakê de û yenê gelek mijarên din di di perwerdeyên me de tên tên nîqaşkirin. Perwerde bi taybet ji bo hevalên mêr jî hat vekirin. Tê de gelek ders jî hatin dayîn, sûd jî hat wergirtin ji vê ji vê perwerdê. Bi encam bû yani em dikarin bêjin vê perwerde pir encam bû. Demê pêş de ê dîsa hîn dubare bibe jî. Yanî perwerdeyek hat vekirin, ji ber encamê wê pir xweş bûn û xwestek jî hebû. Ji aliyê hevalên mêr re xwestek hebû û her tim wê berdewam bibe. Ev perwerde jî berdewam bibe û nîqaşên derbarê van zanistan de jî, nîqaşên derbarê têkiliya jin û mêr bi hevdu re, avakirina malbateka durist yan jî malbateka sererast bi hevdu re, berpirsiyartiya jin tê de xuya be ya mêr tê de xuya be. Perwerdekirina zarokan tê de were were nîqaşkirin, ser were sekinandin. Yê van van mijaran hemûyan weke navenda jinolojî em ser van mijaran disekinin û perwerdeyên xwe jî bi vî awayî dimeşînin. Vol Elîf, ji bo ku em girêdayî carek din nêzîkbûyîna 25 ê Mijdarê em bi axaftina wa bernameya xwe bi dawî bikin. Eger girêdayî vê rojê helwesteke we hebe, taybet wek rêxistina jinên jinan Kongra Star, wîn bixwazibin tiştekî bêjin? Rast e, min got bersîva herî girîng rêxistbûna gel, jin bi taybet di hindir wê de, li hember hemî tundî, qirkirin, siyasetin pêşaftinê, gel ji holê rabe, çanda gel, zimanê gel, bersîfa herî girîng me da di hindir perwerda de bi hezaran perwerde hatin dayîn, bi hezaran însanî derbas vê semîner nabûn, lê em dibên têrê nakin, em ê her tim li qada bin, em ê dawiya hemla xwe tundiyê, em ê bi meşek girsayî li hember siyaseta Dijmin û em ê bigihînin felsefa Rêber Apo êk dibê jin jiyana azadî em azadiya jin. Bi azadiya Rêber Apo dikin, bi azadiyê hemî însanên di hindir zîndana canê xwe feda kirine, ji bo hemî şehîdên doza azadiyê em dibê na ji tundiyê re, na ji kuştinê re, na ji qirkirinê re, bijî Rêber Apo, bijî jiyana azad. Belê, endama Koordînasyona Kongra Star ya Kantona Efrîn û Şehbayê Elîf Muhemed, em spasiya te dikin. Em jî spasiya we dikin ji bo beşdarê me. Her wiha endama Navenda Lêkolînên Jinolojî Bêrîvan Jinêd, em spasiya te jî dikin. Hûn sax bin, em jî we spas dikin. Guhdarvanên me bi vê awayî bi nirxandina mîvanên xwe yên hêja re em gihîştin dawiya bernameya xwe, heya bernameyekî nû li benda me bin.